Agirê sor. Agir, agirê xurt, agirê gur, agirê sor. Peresê kurd û ecem hesin hilfirande jor. Hesin difirîne, hesin digerîne, hesin dipeqîne. Ev agirê geş, agirê gur, agirê sor. Berê peresê me bû lê niha bûye ê her kes. Tu pê bawer nakî ey miletê kurd, miletê kor. Hesin û petrol xurt in lê her bi wî ye xurtî. Helandin û şewat bi wî, her bi wî ye zor. Li her ciyî xuya ye lê xaniyê wî ye mekteb ê çiwê dor stand lê ê neçiwê ma bê dor. Tu zanî jîn li cîhan çi ye ey milet? Çemekî fireh, bê ser û bin, kûr û dirêj û bê bor. Ê pêş qadê diçirînî bi xurtî û bê hemd, ji ê tê re fireh dibî wek xabûr. Xortê ku bên wê gazinan ji me bikin ciwanên kurd. Gazina wan rast e, beyar mane tor û zor. Ta dest nedin hasin û xurtî jê nexwazin û nebin xwedî tank û top û firok û papor. Naçin rêza miletan û nabin xwedan dewlet. Bibin yek ey milet çi ne kurmanc û lor û gor. Dest bidin şûrê Rustem û Guhreş û Şêrgo. Ji cîhan xweşiyê bi zorê bixwazin wek leşkerê sor. Te ser daye xewa bê pîvan hey malxerab milet. Cegerxwîn zengil bi dest e û bi qîr û bi qor.